Bînerên hêja îro roja duyemîn e ji operasyona ewlehî û mirovahiyê di nava kampa Holê de berdewam e. Wek tê zanîn ev operasyon ji aliyê Yekîneyên Parastina Jin YPJ her wiha Asayîşa Jin bi piştevaniya hêzên Qesedê û hêzên Koalîsyona Navdewletî ev operasyon di roja dida de di nava kampa Holê de berdewam e. Ji ber got armanca wê jî me jî keşif kirin di va tişta de. Hinek mesela em bêjin tiştê teqemenî me girtin, hinek mayîn me girtin, hinek jê re dibêjin wek silah el abyad dan şolandin. Yani em bêjin zarokê biçûk jî dielimandin ser vî tiştî perwerde dikirin. Yani ev tişt jî tên xuyakirin û rojê pêşî ragandin wê bide xuyakirin. Di armancê wê de jî hinek perwerde li vir dihatin danîn û li hemberî wek tê bê hemberî munezama ew zarok ew hişê wana hîn dixwazin ew hişê wa wek dibêjin yani nefsa wê sîstema ya berê ya mesela em bêjin ya DAIŞ Zarokê xwe ser vî esasî perwerde dikin. Yani hinek hene zarokê wana giyan asta ew em bê mesela hişê wan mezin bûne. Ji bo vî tiştî me dest vê operasyonê kiriye hinek hejmar jî hatin girtin ji zarokan û hinek ji wan zarokan jî mesela navê wan diyar bû. Di nava du rojên ji operasyona ewlehî û mirovahiyê ya di nava kampa Holê de ya di beşê jinên beyanî de, hêzên operasyonê karîbûn hejmarek ji amûrên ku malbatên DAIŞ'ê zarokên xwe yên bi navê Eşbal El Xîlafe tên naskirin li ser awayê kuştin û serjêkirina mirovan perwerde dikirin. Her wiha tîmên operasyonê karîbûn hejmarek ji teqemenî û mayînên ku şaneyên DAIŞ'ê yên veşartî bi taybet di nava kampa Holê beşê jinê beyanî de ji nava konan rakin. Wek Hêzên Ewlekariya Hundirîya ya Jin ev îro di roja em dest vê operasyonê kiriye bi hevalê me yê YPJ, hevalê me yê emliyata me dest vê operasyonê kir. Me dîte rastî vê dema talî hinekî xeterî ser vê kampa Holê heye. Bêhtirî xwe ser munezema heye, ser va cihê ku li vê dirê agir bi va cihê munezema tê xistin. Derveyî wê şanê wa jî hene. Ji bona wilê me dest vê operasyonê kir. Ev operasyon di demekê de tê ku di nava kampa Holê de bi taybet di nava beşên jinên biyanî de hewldana revandina zarok û jinên DAIŞ'ê hatibû kirin. Her wiha li kêleka wê gelek êrîş li hemberî saziyên ku xizmetê ji bo vê kampê dikin hatiye kirin.